Anê hêja û bi rûmet em vê hefteyê li Êlihê li taxa Koçeran e. Em niha li cem dayika Muhsîne ne, mêvanê dayika Muhsîne ne. Em dixwazin dayika Muhsîne ji me re behsa karê xwe bike, behsa jiyana xwe bike. Dayika Muhsîne dema te bi xêr. Xêr û silamet ser çava û ser sera. Hûn çi dikin, hûn çawa ne, hûn rehet in? Wela em baş in hemdullah. Wa îdare dibe heta niha jî. Tu nexweş î niha? Xwedê ez nexweş im, şekrê me heye, tansiyonê me hene, qelpê me heye. Û Xwedê do jî min qeza kir yosa ketime nigê piyê min dêşin ê emeliyat kin. Xwedê şifayê bişîne înşallah. Ez ê behsa jiyana xwe yê koçeriyê bikim. Behsa behsa jiyana xwe yê koçeriyê bike. Behsa koçeriyê ji me bike. Wextê em koçer bûn, em diçûn bêriyê serê sibê em radibûn me îşê xwe yê nava malê dikir. Em diçûn bêriyê, ji bêriyê em dihatin me şîrê xwe germ dikir, valê dikir. Me panîrê xwe çêdikir, me piştî panîrê xwe ava xwe panîr me tirş dikir, me dikir lûlka wê û me ciyê xwe dadanî şîva xwe dixwar, me xwe dirêj dikir, em diketin nav cihê xwe heta sibê. Sibê carekî di karê me ew bû. Bihare me bar dikir, me dadanî em koçe em li deşt û zozan digeriyan. Zozanê me jî alê Tetwanê û Bilîsê bû. Bi Xwedê jiyana me hingê zehf xweş bû. Piştî ku em li mala xezûrê min cihê bûn, em hatin Batmanê. Ji Batmanê jî bi Xwedê em şingê vi jiyana me nexweş e. Wextê em hatine Batmanê heta niha me ti xêr ji xwe nedîtiye. De ji xwe nexweşiya emrê Xwedê ser serê me û ser çavê me. Û wî car di vir de teq û li vir û req û vir û beq û zilamê min nexweş bû, ti kar nedikir, ti îş nedikir, zarokê min hûr bûn. Xirê zarok li min jî gihîştin. Rebê alemê. Xwedê wan star bike înşallah. Ca mîsal yekê xwe hat di cihê kiriye Xwedê mala xwe destê xwe qire kir. Çima wer nebêje? Belê belê zanbûya yo sabir ne tu ji kurê min cihê bibe. Gepek nanê me hebûya me li nav hev dixwaribûya. Wanê dibînin dinya çiqa ferman rakirin, xela rakirin. Ne karik û ne îşik û ne emelek. Ha kurekî mekteb qezinc kiriye wê di nava hundirûdê ne kar dike ne emel dike. Zilamê me va ji wextê zarokên çênebûyî heta niha îşik min re nekiriye. Xwedê keda destê va herdo û destê min me ez xwe anî vê qeysê. Xeynî jî yê xezûrê min e. Xwedê îro jî dikare bêje me ew nê derkevin. Yanî hesabê wê were yê were neyê ne. Dayika Mehsîne, vê taxê navê taxa koçerê ew hemî koçer lê dijîn li vê taxê. Em hemû koçer in, xwediyê hev in. Tev xwediyê hev in. Pisma min, kur ap in, yê mirivê hev in, hema em tev koçer in. Ca ji vê bonê din taxa koçer e. Dayika Mehsîne, dema ku hûn diçûn koçeriyê, hûn di kona dijîn? Em konê me hebûn, me çîte didan dora kona. Wela xweziya hengê nexweziya niha hengê xweş bû, dinya têr bû, rehet bû. Carê hinika gundna hev hev dikuşt mehkûmê wa hebûn, me hevza xwe ji mehkûma dikir. Me digot ka ev mehkûm çi tişt in. Me tiştik nedîtibû. Ma me tek xwe dîtibû, xweşî dîtibû, heywan û qantirê me hebûn, hespê me hebûn, hîmnînê me hebûn. Me bar dikir û me dadanîn. Xwedê jiyana me wê her cih jiyan ha xweştir. Hûn na hûn wextê dibû bihar hûn derdiketin koçeriyê? Biharê em ê derketa biharê em çiya zozana yayla û çilem dihatin deştê ya hesebkî va gunda yanê kalkî meskenê wa bûa. Em dihatin me dora konê xwe germ dikirin, ewk dikirin, çadir çêdikirin, heywan dêxistinê. Havînê me ew kon xira dikirin, me tiştin tek konek û stûna em diçin û zozan em heyca hewayê hênik heta pezê xwe me diçêrand, panîrê xwe li digirt û me bexê xwe mezin dikirin, difirotin, dibirîn hiriya wan, filana wan, bêvana wan heta payîzê em dadigeriyan dihatin. Wextê tu dibê em dihatin gunda. Hûn diketin xaniyê ya hûn li gund jî diketin kon? Na dîsa jî di kona de bûn, me konê xwe digirtin, konê mezin bûn, me dêra we kewş mewş dikir heta Ber kona hemî û heywanê me di şeqî de bûn, em şeqê de de bûn. Bi Xwedê jiyana me her car ji niha ya xweştir bû. Niha wextê tu behs dike, behsa koçeriyê dike, niha çi tê bîra te wê demê? Xwedê hema ez dibêm Tu digerî li wan rojê xwe? Ez dibêm hema xwezî ji xêra Xwedê re em tim û daim koçer bû, em serê çola bû û em ji xwe re naçe di qefesê de bin. Û vêca vê jiyana nexweş jî, vê dewra nexweş. Xuda û te me û misilmane tev dibisitirînî, zarokê me. Hema her roj dibîn li vê dê dibe ferman li vir dibe xwe hev qa em hevza xwe jî dikin û ew dikin munasitire. Niha em têr bûn wî çaxê me dema devê xwe dikir avê kaniya me digot Xuda û em têr ava kaniya xwe niha te peqlewê jî danê ber me wekî wê ava kaniya nexweş e. Na wextê dema buharê dihat hema we înan nedikir hûn herin. Na na nedigot xuda û kî rojê malê bar kir û em diketin riya de û me cilê û belgê xwe spehî li xwe dikirin û em diketin rê peyda heywanê xwe de û me malê xwe bar dikir îro li vir dadanî sibê li Hesêbkê xincika datanî xincika em diçûn Aqûba hema awsa me war war bar dikir heta em digihîştin zozana. Hema me digot xwezî em tim û daîm li riya de biçûna. Û dema me dadanî û îş û bêrî û yekê kon vedikir, yekê çû bêrî, yek çû avê, yek çû dara û heta me îşê xwe nav hev de dibû êvar. Îca êvarê jî em bêxem diketin. Ne derd hebû, ne kul hebû, ne de. Kî dimir jî emrê Xwedê bû. Vanê mirin ji xwe emrê Xwedê ye. Ti ca mirin xelas nabe û îptal jî nabe. Rast e. Xweş e. Mirin jî zehf xweş e. Mirina îro ji xwe zêr e. Ev Xwedê zehf xweş bû. Ev Xwedê. Dayika Mihsîne niha hûn çi dikin? Mesela tu wextê tu dibê em wextê wê wê demê tu dibê zaf xweş bû li koçerî bû tu niha rojê te çawa Xwedê em derbas niha dibe? wextê em hatine bajêr bajêr me heywan xweyî dikirin piştî heywanê me em av ketin nava va hewteka de heywan jî nema. Zilamê min nexweş bû. Şeş heft sala li xesta û dera hat êşa weremê li pê re bû dihat hate razandin. Salê carkê du ca du meha nedihat malê. Lal Diyarbekir dera bûn razandî bû. Zarokê me hûr bûn. Me ji xwe re çêlek xweyî dikirin, me şîrê çêlekê xwe difirotin. Me îdara xwe pê dikir. Yani îdara Li vir ne? Li vê dê. Me li vê dê welay ca xezûrê me ev xanî çêkir. Em jî li bal bûn, em cihê kirin. Got vir de bin, em jî man vir de. Xwedê wekîlê min û te be me çêlekî jî niha qelandin. Heywanê me jî tune. Birk dûtkê me ev hem rabûn ketin nav me tev serê xwe jê kirin me avêtin. Me got bi Xwedê û ne me nika me Xwedê kir min dê ne kavirin û ne mêşinin. Ez tim pê ve me. Wa bi Xwedê em jî hema îro qediya heta sibê sibê. Te got yenê ji koçeriya pez pê ve ez a mirîşka nakim Em îja. got Ne Xwedê nexwazim. piştî heywan heywan hema min got dev ji mirîşka berdim ma em ne mirîşko ne. Mirîşka terk kirin danin Xwedê. Ev Xwedê di dîkê me sê çar mişkê me mabûn di her du dîkê me lev nexistin. Yekî yek kuşt. Cî di kuşt. Hingî lê xist kuşt me kê ravistin me. Ez wê ketim gola ve du tifaqê me çêbûn îro herbî di her tifaqa bigê ma yek. Bi şevê di zilamê xwe re got. Ev Xwedê Xwedê diqedîne. Xwedê diqedîne. Zarokê me jî ser qaliban e. Çileyê îş tine û ji xwe vê qirîza anî îş ti dera tine. Niha niha berê koçeriyê debara xwe dikirî û niha debara malê bi çi dikir? Xwedê debara malê zar ser zarokê me ne. Diçin ser qaliban. Karê rojane yanî dikir. Ka îro safî bû heta sibê. Hema wisa ye ne ti tiştê zehftir yanî ti malê me wan bêrn ewkê me tune. Hema tek ye em îro qediyan heta sibê me serê zarokê me sax bin. Û yê misilman e hema em ne tîne û ne birçîne li hemdê Xwedê şikir û ne mihtacin jî. Ka vê caya xêr ji be Xwedê. Xwedê kurkê min jî qazinc kiriye. Yanî vê nava hefse xistayê bi Xwedê ew jî ev du sal e qadroyî hatiye. Û wê ew jî engel kirine nedanê. Ew jî nav ketî stûr me de. Yekî me li hefsê ye jî ketî stûr me de. Şikir. Xwedê tala deriyê xêrê veke înşallah Rebê Alemin. Wala em xweyrxwazê her kesî ne. Wî caya Xwedê bi qîma xwe ye. Xwedê mezin e. Wala Xwedê heye kes tune. Kes ber Xwedê tune. Yanî ne vê qenco ne xirabo ne dîno ne aşto. Rojekê hat ji xwe yê here û yê neçû cî Xwedê mihafze ke. Em niha em çûn mesela em çûn Mêrsînê Edenê wan jî li wir jî dibên çadir ken cêr kon bajar. Îja li wir koçer hebûn. Digot 30 salî em di kona de ne li wir jî. Li wir jî em jî wala 30 salî zêde bûn bav û kalê me dikir ko kona de. Îja min got mesela hûn ji bo çi xaniyakî ji xwe re nagirin dibê em nikarin wê jiyana bajar re em nikarin Em jî hatin şeş heft sala em man li vê dê me dikir nedikir sebra me neda hingê tu ev qilîma tinebûn perwane ji hezar malî yek tinebû buzdolabî tinebûn bi xwedê ji kerbê ava cemdî îdara me nedibû heta yanî me Çi tên hêrî me buzdolabî kirîn, piştî buzdolabê me perwanokê nava hewka kirîn, îdara me jî nedibû. Me digot Xuda wa hema em serê derketa serê çolkê çiyakê em ji xwe re bigeriyan. Ev Xwedê me jî da zor vane mecbûr bi mecbûrî. Ji me xênî çêkirin û em ketin xêniyan Niha jî bûn bajarî. wextê niha li hûn li koçeriyê bûn. We pêwîstî bi buzdolabiyê û bi elektrîkê û bi tiştan nedidît ne? Tiştek te nebû hingê. Yê bajar re jî buzdolabiya axleb tune bû. Yanî we pêwîstî ji pê nediya ne hewce bû yanî. Ne hewce ava cemdî û kaniya û gola û berber keviyê berfê bûn. Rêde min çûn zozana di keviyê berfê bûn me ribêz diçinîn ber keviya şîn dibûn ew kakûvarkê mezin hebûn ber me em diçûn me danîn dikirin şîvê xwe me dixwarin dinya hema dinya dinya me bû. Min niha destê me derket. Wextê em ji koçeriyê derketin ew jî ji destê me derket. Dayika Mehsînê we ji bo çi dev koçeriyê berda? Xwedê miletê me tev heywanê xwe firotin, me jî firotin. Yanî em tev yek bûn. Em aîleyekê bûn me teva hev re firot. Yanî ji ber ku li li zozana pirsgirêk hebûn we firot, ji ber çi we firot? Xwedê tu pirsgirêkê me li zozana tune bûn. Vêga zozanê Tetwanê jî yê bav û kalê zilamê me bû. Ewa jî ti îş pê nanîn ma niha destê destê xelkê de ma. Ser nexebitîn û ew nekirin û ne tapka xwe çêkirin ne tiştik çêkirin ew jî ma ji wan re. Zozanê Tetwanê û bilî ji xwe em dibêjin karêzê. Xwedê tev yê qeydiya bav û kalê me bûna yê zilamê me ne yê me yê zilamê me ew jî bi xwedê ji destê xelkê ve berda. Hema got em ê herin bajara ji xwe re em jî rehetêkê ji xwe bibînin. A ev bû ne tiştekî din tu sorne ne tune. Hema tu hez nakî ji jiyana bajar re wayî ne? Xwedê wekîlên te bane em Yanî koçer hez nakin ji xwe jî. Em mecbûr in. Em mecbûr in bane her tiştî tiştekî me nema me herin derve. Ha çî ciyê ciyê hêlîna çûkê jî divê heqê te koda te hebe te herê ser. Heywanê te bi te bê heywan nikarî xwe xweyî kî. Bajara me qene me û zarokê me xebat ketîn çin teksîla dişixulin yê heyî yê qalibçî ne yê dikanê wa heye ma her kes kî îdara xwe bi tiştkî dike. Mirîşk mabûn te ew jî qelandin. Mirîşk mabûn me ew jî qelandin. Me got ma bila ew jî. Te got koçeriya mirîşkan naxwazim. Min got min got min got ez jî rehetsiz im. Sûret lê bi Quran ne jî li xwesta min tixtora zilamê min jî nerehet e. Yanî ya bûka me zarokê min her do jî cihê bûn da cihê bibin. Piştî emirkî de hîç xwe meriv yanî meriv. Ka mî saxin sibê saxin. Hema îro qediye heta sibê. Wela her do zarokê min cihê bûn yê biçûk dîsa xwe berneda got Xwedê we tenê nahêlim. Xwedê emkê wî û zarokê we dirêj ke ew jî mal ba me ew ya me cihê kiriye ev din xwezî me ew jî cihê nekira. Hema min got bila ew jî heyat ke ji xwe bibînin. Piştî ev poşman jî bû. Me çûne neçûne ji ber min çûne nexweş in. Emrê Rebê alemê ew zarokê xwe, pîreka xwe hema nerehet in. Dayika Mefsîne, em bên rokê defetek çêbû mesela hûn karibin car de herin hûn pez ji xwe re bikirin hûn herin zozana hûn dixwazin herin? Ev xwedê îro destê me îmkanê me hebe em dixwazin herin. Ku zozanê me yî berê û rehetî û Û car de pez û. Pez û ew kevin lê bi xwedê ew dinyayê de jî çênabe. Ne. Wî va kaf em Vay serê me de ferman rakî kevirkî sax jî nemayî. Em ê rixwazin berkî kevirî. Hezar şikeft hebûn xelkê xwe tê didin. We war çê dikirin û şo çê dikirin û we çi Wala me malê xwe dada. We kuçikê şîrî û we gerim kirinê. Stêrê stêr çê dikirin me têrê xwe û livînê xwe datanîn ser. Me kuçik dikolan me kuçikê xwe dirêtiye me beroşê xwe dadanî ser wê gavê av tê de dikelandin şîrê xwe li ser dikelandin. Lolka xwe me ser çêdikir, me nanê xwe sêlê ser çêdikir û pehn dikir, me çêdikir. Her tiştê koçeriyê xweş bû. Tama wan jî nexweş bû. Xwedê yep nanê ku te paloçkî nanê sêlê ku panîr vê xista nav de bi peqlewan ha jî xweştir bû. Li ber me. Mo saxlem bû, nexweşî tune bû, êş tune bû. Derdê dilê mo rehet bû. Dawetek çêdibû em hemû tev diçûn wê dawetê heft şev û heft roja me dawet kirin, em nedibetilîn, em nediwestiyan û dilê me xweş bû, em tev yek bûn. Niha her kes axayê mala xwe ye. Her kes mezinê mala xwe ye. Av Xwedê. Mesela li wir we wext nav kona jî we dawet çêdikir ne? Wextê dawet çêbe we li wir çêdikir. Wala me pas şer jê dikirin û me dikirin dawet û me filan dikir û bêvan dikir bi sê çar roja dawet û destgîriyan û carê erbanê çî dianîn, carê def û zirni dianîn. Niha Xwedê em vêje defkê zirnekê jî lê nadin. Hingî derdê me heye û zehf e û hingî derdê Dilê meriv nayê. Xwedê niha di kurê me hene her do jî a niha li ber min bibin zava yanê ez bawer nakim ez çepikê jî bidim. Dilê min naxwaze. Ma em qarşî wê dinyayê li ber çavê xwe nabînin. Hema misilmanî ye. Dayika Mehsîne, gotinê deyî dawî tu dixwazî çi bivêjî, dixwazî tu ji me re bivê çi yanî? Walla ez tiştekî hûn ser çavê min û serê min hatin û vê îmkana we bi me re jî kir. Ji wê dê heta vê dê ser çavê min û serê min. Xwedê ti tiştê min î ku ez bêjim ji xwe gizliyê me ti ca şikir tune. Hûn ser serê min û ser çavê me hatin. Mêvan kî hakî xweş jî ser çav. Karê silavê xwe jî bişîne ji merivê xwe re jî. Ji min hema ez hebs û zêndar naxşênim başqa kesî min nîditine. Tek muda min hebs û zêndar. İnşallah Xwedê deriyê wan Xwedê xilasiya wan bike yê heta neyarê me jî Xwedê xilas ke. Hema hema ne tiştkî din. Kî însanê ji boy Xwedê, Xwedê jî ji boy wî be. Heke qenc bû, heke xirab be, silavê min ji bitûnê heps û zêndana re heye. We çavê wa yek bi yek maç dikim ji vir heta wir. Û ez ê vê hefteyê jî herim gorşa. Lawê te li ku girtî yê dayika? Lawê min li Tekirdaxê ye. Tekirdaxê ye. Xwedê zû vilê ye. Re çûn şeş heft sal e birine Tekirdax. Zarok bû, çûk bû. Neyê heps û zêndana bû, hate girtin. Û girtin ket nav lepê vî zalimî de hew jê filitî. Îca ya xêr ji ba Xwedê. Em jî silavê xwe ji te got Tekirdaxê. Ji girtiyê Tekirdaxê rê, ji yê Bandirmayê rê û ji temamê girtiyê Azadiyê re em dişînin. Tu lê Azadiyê re hemû çeyne. Silavê me ji gişa re heye. Ewallah.